Baş xwendekarê me nî hêja îro wêneya me siyay ji pirtûka refê deha na wêneya me bi navê lebetê heyberên lebatî. Wek got wêneya borî dim ger bê bîra we her çar cûreyên heyberê lebatî me ji we rêz kirin. Çar li cûre cem me hebûn yek ji wana jî şekir bû. Îro bêhtir û berfiretir em ê li ser şekir biaxivin. Şekir ew pêkhateyê lebatî ne, xwediyê çêjek şêrîn in û jêdera bingehî ên enerjiyê di laşê di laş de ne. Forma şekir, em forma şekir deynin. C N H di do O N. Ev forma şekir ya bingehî wek şekirê glîkoz em bînin mînak. Nû ne dema ku em nedatînin ew hejmara çi ye? Yanî hejmara wêna li ber karbon ya li ber hîdrojînê ya li ber oksîjînê hejmara molekulên ê karbonê ne. Şekir di protoplazmayê de beşa herî mezin e. Wek wêneyê di hundirê pirtûkê li cem min di rûpela 25 de dema hûn lê binêrin ji wer wêneya şîr danînê yan patata yan û tirî ji wer danîne wek wêne. Ev şekir di van tîmara gişî de ye yanî ne wek şekirê ku em dibînin şekirê çayê ya şekirê din ne di hundirê tîmara cî hene. Cureyê şekir em werin şekir bicûrînin. Cureyên şekir. Sê cureyê şekir hene. Ew jî şekirê hêsan. Şekirê hêsan. Ev cure şekir cureya herî hêsan e ji cureyên şekir. Forma giştî ya şekirên hêsan wiha ye. Wek ku berî niha jî me ji wer danî dîsa em ê binivisînin ew karbon, hîdrojîn di do û oksîjîn di do. Ha ev forma wê a bingehî ye. Molekulê karbonê tê de ji sisiya ta şeşan. Cureyên şekirê ê hêsan çar cureyan tê dabeşkirin, cureya yekemîn ya sê ya sê molekul e ew jî forma wê na karbon sisê eva ya ya sisê em deynin ya xwedî sê molekulên karbon çî a yekem karbon sisê hîdrojîn şeş û oksîjîn sê. Ev cureya yekem e ji şekirê hêsan. Ya duyem xwedî çar molekulên karbonê ne. Xwedî çar molekulên karbonê ne. Çawa forma we tê nivîsandin? Forma we C4, hîdrojîn 8, oksîjîn 4. Hûn bala xwe bidêne wek Ev bê be, ev çar be û ev heşt be, ev sê be û ev şeş be. Lê li a pêncemîn ana me bimînin bê guhertinek dikeve lê ew guhertina anê bi çi awayî û li kengî tê xuyakirin. A pênca yan jî ê pêncemîn Forma wêna bi çi awayî tê danîn? Karbon pênc, hîdrojîn 10 û oksîjîn pênc. Lê di DNA de heger vê bîra we û em ê di wêneyê xwe nî bê dijî birin timî em dibêjin DNA forma wêna zatî vê lê oksîjînê kêm ji bo em jê bo wilo em jê dibêjin kêm oksîjîn. Şekirê rîbozî yê kêm oksîjîn. Çawa em dê kêm oksîjîn? Ew karbon pênc, hîdrojîn 10 û oksîjîn li vê de çar. Çima ji vê kêm oksîjîn? Ji ber ku di forma wê na de oksîjînek kêm e. Ev ya forma çi ye? Ya DNA. Ev ya forma wê na ye. A cureya din ya dawî ê şeşemî eger li vê de cî hebe em ji wir deynin. Yê şeşemîn ji xwe molekulê wê na şeşim. Forma wê na çi ye? Karbon şeş, hîdrojîn 12 û oksîjîn şeş. Ev forma wênayî dawî. Wek şekrê û ê rîbo ê yê hêsan ên xwediyê şeş molekulên karbon wek çi? Wek fraktoz, glîkoz û glaktoz. Di rûpela 27 de hûn ê bibînin wek wêneyekê ji wer xêz kirine. Di wê wêneyê de xuya dike bê çi girêdan di navbera wana de hene. Ev cureya yekem e ji cureyên şekir. Cureya duyem li cem me şekirê cotî. Şekirê cotî. Şekirê cotî çawa yî? Ew hevgirtina du molekulê şekirê hêsan pêk tê. Ev molekulê hanê di encama ya di reaksiyona wê de molekulek avê jê derdikeve di encama wê nade. Em ê ana bibînin em ji xwe mînakekî deyn. Em deynin di mînakê de 36 H 12 O 6 kêmek yan jî dema ku kom dibin di molekulê şekirê hêsan pev re kom dibin ta ku şekirê cotî bidin me. Dîsa eynî wêna hîdrojîn 12 û oksîjîn 6. Di encama wêna de ya dema ku ev reaksiyon çêdibin molekulek avê li cem me kêm dibe. Av çi sembola wê ye? H2O. Di encama wêna de ya di encama vê reaksiyonê de çi dibe? Em bibînin karbon û karbon wek xwe dimînin şeş û şeş dibin 12. Ev forma şekilê cotî ez datînim. Hîdrojîn bi hîdrojîn re 12 12 24. Lê di hîdrojîn li vê de di avêr çûne li cem û bû hîdrojîn 22. Tamam? Ez werim avê. Av şeş bi şeş şar e, qêsî didim û 12. Lê yek ji molekula çûyê bi avê re li cem û bû av 11. Ha ev forma şekirê cotî li cem min çêbû. Ma got çi? Ji encama kombûna di molekulên şekirê hêsan dan. Cureya sêyemîn ji şekirên yan jî cureyên ê şekirê cotî wek nav em navê wana ji wer deyînin. A yekem li cem me sîkroz heye. Sîkroz ev ji qamîşa merov bi dest dixîne. Ew ji encama kombûna molekula şekirê glîkoz yê molekula fraktoz re li cem me tê. A ewil destpêkê navê wê çi ye? Em bêjin sîkroz. Sîkroz ji ku de ez bi dest dixînim ez karim bînim li qamîş. Ji qamîşa. Yê duyem li cem me laktoz. Laktoz ev şekir ji yekbûna du molekulê glîkoz bi yên glektozê re tê dikare bibîne. Bêhtirî xwe li kur heye di şîr de. A duyem li cem me çi ye? Laktoz. A cureya dudwa li cem me çi ye? Laktoz. A sisiya bêhtirî wê me got min ji kuê de bîne? Dibîne di şîr de. A sisiya li cem te heye maltoz. Maltoz ev şekil ji ceh yan jî di ceh de tê dîtin. Yekbûna molekulê yekbûn di navbera du molekulê glîkozê de pêk tê. A sisiya çi li cem me ye? Maltoz. Li ku de ez dibînim? Di ceh de. Li ceh de ez dibînim. Bi vî awayî em cureya duyem ji cureyên şekir bi dawî dikin. Em giyan cureya sêyem. Cureya sêyem ew şekirê kom. Şekirê kom. Şekirê kom. Ev çi? Ew cureyê şekir, ew cureyê şekir ji hevgirtina ji hevgirtina hejmareke zêde ji molekulê şekirê hêsan pêk tê. Mînak li cem we danîne karbon şeş, hîdrojîn 12 û oksîjîn jî pêk. Ji hevgirtina Molekulên ê hêsan lê gelek molekulê wê ne. Dema wê bê gel hevdu şekerê kom ji mir pêk tîne. Mînak wek di neşa de neşayîste em bê neşa bêhtirî wê na di glokacîn di masolka de di masolka de û di sîlîloz sîlîloza di dareştina dîwarê şaneyê de em dibînin. Dîwarê şaneyê şînatiya di xwe dîwarê şaneyê li cem şînatiya heye li cem lawiran Tune ye. Her wiha hin şekir kom hene ji beşin din pêk tê, beşin ê wek wek protînê, wek gelek beş em dibêjin. Şekirê kom dibe ku ji gelek pêkhateyên din yan ji gelek tiştan pêk bên wek em dibêjin ji şekir. û protînê yan şekir û rûn û wekî derbasî dareştina qalika kêzika dibin wek em dibêjin kêtîn derbasî ew dareştina wênayê hişk ji kur tê ji van şekirên hişk. Glokacîn glokacîn çi yê çi erkê wêna ye? Şekirê glîkoz yan jî di kur de kêm dibe di kur zêde dibe. Em wek wêneyekê ji wer birismîn wê bêhtir bê fêmkirin. Dema di hundirê xwînê de glîkoz kêm bibe. Dema di hundirê xwînê de glîkoz Di vir de glîkoz kêm bû di xwînê de. Li cem min rêjeya wêna kêm bû. Bi vî awayî çi tê hişyarkirin? Kezeb. Kezeb li cem min tê hişyarkirin û masolke. Kezeb û çi jî masolke. Kezeb û masolke tên hişyarkirin ji bo çi ji bo go çi hilberînin ji be ji bo go heybera glokacînê hilberînin. Bi saya heybera glokacan di ago kî berpirsyarê wê ye ago heft Xelîtok berpirsyarê wê. Yanî bi saya heft xelîtokê ev her du lebet li cem me kezeb û masûlke glîkozê hildiberînin û dişînin ku dişînin xwînê da ku rêjeya wêna gê rêjeya normal. Em dîsa vegerînin dema di xwînê de rêjeya a heybera yan jî glîkozê kêm dibe, di a kîlokozê kêm dibe di vir de kezeb û masolke hişyar dibin ji bo ku glîkozê hilberîn. Lê bi saya çi? Bi saya heftxerîtokê û hormona a glokacînê. Ez bi qeya vaya li cem we gerek diyar be. Hîparîn ew çi ye? Hîparîn ew hîprîn li gorî lafzê hîprîn ew heyvera Go nahêle xwîn di damara de tîr bibe. Dema go nahêle xwîn di damara tîr bibe wê xwîn bi awayekî rastir yan jî xweştir bêhtir li laşê me bigere. Ew wek bi awayê derman jî tê standin. Ew ji beşek şekir û beşek din ji protîn û rûn û her wekî din pêk tê. Em anha bigihêjin pirsê nirxandinê. Em pirtûkê rajêne, pirtûkê Cem me dirûpela dirûpela sihî de hûn bibînin. Dirûpela sihî de pirsa yekê dibê têgihên têgihên jêr pênase bikin hîparîn û glokacîn her du jî anha me pênase kirin her du bersiv jî dirûpela a 29 de hûn dibînin. Di rûpela 29 de her du têgeh hatine pênasekirin. Bersiva rast hilbijêre. Şekirên hêsan ji valahî molekulê kerbon pêk tê. Ji wer danîn ji di du heta çara ya ji sê heta şeşa yan jî ji çar heta şeşa. Ji xwe bersiva rast ji sê heta şeş molekulên kerbonê pêk tê. Forma şekirên cotî wiha ye. 36, hîdrocîn 12, oksîcîn 6 yan jî hîdrocîn 6, hîdro bibûrîn karbon 6, hîdrocîn 10 û oksîcîn 5 a sisiya jordanînê karbon 2, hîdrocîn 22 û oksîcîn 11 kîjanî ji wana rast e a Di dua, karbon şeş, hîdrocîn deh û oksîcîn pênc. Valahî ji şekirên cotî ya kîjanê nişayîsta, glîkoz yan jî maltoz ew xwe maltoz bersiva rast e. Valahî ji şekirên hêsan e kîjan ji wa ye fraktoz, laktoz ya kîton ca bersiva rast a fraktoz. Hin ji derên van şekirên li jêr binivîsînin, glîkoz, kardeynitirî, sîkroz, qamîş û maltoz jî ceh. Bi vî awayî dawiya wêneya me ya sisya di pirtûka de hat tê pêviya serkeftinê.